Belê temaşevanê ja Amerîka bêguman bi dehan welatên cîhanê hebûna wê heye. Nêzî 80 welatan bi sedan bingehên wê heye li Ewropa bigire, li Asya bigire, li deverê bigire. Hîç welatek jî daxwaza derketina hêzên Amerîka nake. Belku daxwaza hebûna Amerîka dike ji ber ku Amerîka ji bilî parastina girintiya ewlekariya van welatan ku tê de heye helbete her welatekî Amerîka tê de be êdî zilhêza cîhanê ye tu gefên derekî li ser nabin. Amerîka dibe sedema pêşxistina vî welatî jî. Gelo li Iraqê hikûmeta Iraqê dikare li jêr fişara grûpên çekdar Amerîka naçar bike ku li vî welatî derkeve ku hûn dizanin Amerîka li piştî 2003 bû Iraqê çi kedek daye. Lîwa Sebah Salih Seîd ew şarezayê serbazî nûnerê berê yê Iraqê bûye li NATO li Duhokê digel me. Cenabê Lîwa dema te baş be. Êdî Iraq dişêt gelo di çarçovê givaştinên grûpên çekdar de Amerîka naçar bike ku li Iraqê vekêşe? Amerîka vê yekê qebûl bike? Dem baş û serkeftî bî inşallah. Rastî qerara Iraqê ne qerareka merkezî ye şêtin gel her layanekê em ê dibêjinê menzûma el emînê rûyîn te xarê û komboneka baş biketin çiku qerar ne bes ya qerara Bexda bi tenê ye Yani qerar menzûma emnî em zanîn eno dîfa heşd e pêşmerge ne eve lazim pêk ve rûnine xarê û qerarê biden bê zexteka her layanekî çunku ev qerara qerareka stratejî ye ama em em mihtacîn an ne mihtacîn ew neşêt layanek bêjit e layanek bêjit ne Çunku eve ne ya sê sala ya vê hikûmetê an ya hikûmeta bêtin. Eve qerareka stratejî ye lazim e hesabeka baş danin heke derkevin dê çi muşkile bo Iraqê çêkin û heke man. Rastî Emrîke dewletê alemê hemiyê pare den û boceka mezin danin ku da hindek layenê eskerî li wêre bin harî karî wa bikin çi lahna yani nahiya istişarî an ya ya dîfaê berê xwe bide eve Koriya ye eve Almanya ye eve Yaban e eve hemiyayê ten mena wê nîne ku ev dewlete dê li vêre bîtin û dê hukmî li vê dewletê ketin rastî ez hez dikim eno ev layenê siyayet emnî dîfa Pêşmerge, Heşed, Rûnnexarê qerareka stratejî Rûnnexarê berî berî Rûnnexarê li gel layenê Temrîkî. Belê cenabê Lîwa ji xwe bêguman helwîsta Herêma Kurdistanê aşkera ye. Bo nimûne Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî bi ajanseke Emrîkî ragihand ku Herêma Kurdistanê digel vemana hêzên Emrîkî ye ji ber ku rewşa deverê rewşeke delameye û nazik û hestiyar e. Heta daxwaza pirçekirina hêza Pêşmerge û hêzên Iraqî jî kiriye. Kewata helwîstê herêmê bi vî awayî heta Sunne jî dibêjin pêwîst e Emrîka bimîne. Di nava Şîan de hind grûpên çekdar hene li dijî vê yekê ne. Ma ew çên gelo îrada xwe ferz bikin weke berê jî me gotî hêzên Emrîka vekêşin. Eger hêzên Emrîka vekêşin wê rewş berev kî ve biçîn? Min bawerî heye layenek bi tenê neşêtin zextê li hikûmetê biketin ku hêzêt Emrîkî bin an neyêt Emrîkî bin pêlêt ku bi derkevin. Ev qerara qanûnê de lazim e berlemanê Iraqê jî muwafeqe li ser ketin û nûnerêt vî miletî hemiyet berlemanî de Kurd in, Ereb in, Şîe ne, Sinne ne, ew yê dîn e. Ev qerarê hêzê biyanî wextê li vêre bin li vêre bin an wextê bi derê xin lazim e dîmahîkê bête qerara berlemanî muwafeqê bikin bi nisbeka mueyen. Min bawerî heye heta evro Herêma Kurdistanê û Iraq û sinûr mihtacî de'meka ya nîvdewletiye geleka mezin çiko tirseka mezin e neko tiştekî biqewimît wekî sala 2014 wî wextî jî yani nêzîkî sînaryokê wekî nûk hebû 2011 hêzên Emerîkî derkeftin piştîngî 2014 bi hêzeka sanahî ya Daîş. Kewata ceda bêdî yanî hêzên Iraqê dibêjin em dişên niha şûnda serweriya welatê xwe parêzîn em nû asayîşê biparêzîn dîtina te. Iraq menzûma dîfaiya Iraqê di çarçovê van hemû grûpên çekdarên welaî bi nav û nîşanên cuda her kesek bi serê xwe diteqîne dikarît rewşa Iraqê biparêzît? Aya fi'len gefên Daişê nemane? Yan jî hene heta niha? Min baweriya hey û dî sihbeta. Liwa Yahya Resul yani evro sohbet dikir got heta nuke me manzumeka dîfa cewî me nîne. Û rastî ez jî dibêjim ne me manzumeka dîfa cewî ya hey me sinûrê me heta nuke cîhazekê radarê neyê wesaya ku em şên vî sinûrî parastingeyn. Me ne şert e bes tu bêjî me 100,000 an 200,000 Cêşe, dîfae, daxiliyê, pêşmerge ne heşdin, beşer nuke herb, herb nemaye ya mirovekê tivengê pelgirî nuke teknolojiye ye. Em negehiştîne wê merhelê ku me ew teyare hebin ku esmanê Iraqê zam dikin. Ma em ê dibînîn her rû saroxê tên çiş Hevlêr bîtin, Silêmaniyê bîtin, Bexda bîtin, li rexê Romadî bîtin. Me'na wê me heta nuke em negehiştine wî radeyê ku em şên ne esmanê xwe zam dikeyn, ne sinorê xwe zam dikeyn, ne nav nav Belê, cenabê Lîwa, tu wekû şehrezayî di vê meselê de, ez dixwazim pirsyara xwe bawekî dî jî dubare bikem ev e. Yanî fi'len hemû grûpên çekdar yên Îraqê li jêr yek îdare de ne, li jêr desthilata Fermandarê Giştî yê Hêzên Çekdar de ne, eger Amerîka jî nemînî di navxweya Îraqê de, fi'len ev grûp hemû di hev du qebûl ken gelo? Me bawre hey dû destûrî dibêjtin menzûme el-emniye yani bes ser wereqê ye. Yani heke dibêjin menzûme el-emniye lazim e xir ewamirê xwe dibêjinê command and control lazim e bi destê yani berêz reîs wizera el-Qaide em Quwat Musellehe bî bes rastî nûke em ê dibînîn Yani hinde tiştê diqewimin vê re yani reîs wizerayê an wezîrê dîfaê ilim pê nîne. Ew dewleta welê tê digihîte vê merhelê, vê raddê eno her hêzek bi tenê biketin rastî dê rojê dibên, salê dibên, dê hêrişê pitir qewmin, dê menzûma emnî hemî dê têk çît. Ya bi tirse ev mufexixat û nizanim tiştê twasayê wekî salê 2007 û 8 bi zivrî te ve. Belê kewata bi kurtî cenabê lê yani em şên bêjin gelo Îraq weko qombeleke tewqîtkir ya metirsîdar e li ber çît hema te hendî çi wextê bî dipeqî? Şirayê emnî ve? Min bawriya hey belê min bawriya hey heta Iraq welê neêtin hidûdê xwe bigirtin xwe ji Zaxo bi quwet heta Besra û heta Bexda û çi hêzê yê biyanî ne bes Emrîkî yani gelek ca dê behsî Emrîken û tehalif tehalif êke û Emrîke êke heke em behsî tehalifê bikeyn tehalif gelek dewletin 70 dewletin ema Emrîke bi tinê ye Emrîke ya ya li Iraqê dû daxwaziya Iraqê her wesa ittifaqê thunayiyê tê nabena Iraqê û Îranê Iraqê û Tirkî Iraqê û Xelîcî Yani lazim e berlemanê Iraqê lazim serok wezîr ew bi tenê selahiyet hebin bêjîtin me ev hêze divên û hêzê me yê leşkerî yê hazir in. Heke tu pisyara min key bo mintiqa herêmê ez bînim heta nûke em net hazirîn em mihtacî de'ma hemî dewletay ne de hêzeka yani ya baş û ya zîrek û bi şêtin aramiyê bêxte vê mintiqê. Nahiye asayîşê li herêmê ya dirust e bes ne bes asayîşa di nav Duhok û Silêmaniyê de heye, sinorê berdaye, esmanê berdaye. Belê. Belê, zor spas Lîwa Sebah Salih Seîd, şarezayê serbazî û nûnerê berê yê Iraqê di NATO de, helbete NATO mezintirîn hevalbenda serbaziya nêvdewletî ye. Spas cenabê Lîwa.